Şehîdên me ronahiya rêya me ne. Bi navê çalakvanên wargehê em dibêjîn serî de daxwaza fizîkî azadiya Rêber Apo dikîn. Eger wek wargeh, wek çalakvan tiştekê me cudatir nîne. Tenê daxwaza me, tenê hêviya me azadiya Rêber Apo ye. Ev nêzî 4 salan e. Wek tê xwestin bi Rêber Apo re hevdîtin nayên kirin. Hevdîtinên ku tên kirin ji kêm in. Rêber Apo ji mafê xwe yê hîvî tê qutkirin. Divê rojek ji rojek zûtir Rêber Apo azad bibe. Daxwaza civaka Kurd, daxwaza gelê Wargeha Mexmûr, daxwaza gelê Apoyî ji dewleta Tirk ev e. Çi azadî bê azadiya Rêber Apo me nevêt. Li ser medya civakî dibin aşitî. Lê dibin aşitiyê de çiyayên Kurdistanê hedef digirin, ciwanên Kurd hedef digirin. Heta kengê zimanê şer. Riya aşitî, riya çareserî, riya biratiya Kurd û Tirkan li İmraliyê ye. Rêber Apo ye. Kesek dî nînin. Zimanê aştî ser medyaya civakî dibêjin, ciwanên me qetil dikin. Bendava Tişrîn bi hovane êriş tê kirin. Çiyayê Kurdistanê bi hovane sîlehên kîmyayî tên rijandin. Ev çi zimanê aşitî ye? Kî ji vi zimanê aşitî bawer dike? Eger dergehê zindana neyê vekirin, eger Rêber Apo azad nebe, kî behsa aşitî bike? Kî ji aşitiya wan bawer bike? Weke çalakvanên Mexmûr, weke gelê Mexmûr, weke civaka Apoyî em dibêjin dewleta hov dewleta Türk dest ji dek û dolabên xwe berde. Civaka Apoyî bi dek û dolaban nayê xapandin. Divê fikir û romanên Rêber Apo werin esas girtin. Pêşniyarên Rêber Apo ji bo Tirkiye hene. Divê ev pêşniyar werin esas girtin. Eger ev pêşniyar neyên esas girtin, mena hevdîtinan nînin. Eger tu hevdîtin bikî, tu şaredariyê me bigirî, mena hevdîtinan nîne. Eger tu hevdîtin bikî, tu çiyayê Kurdistanê bombebaran bikî, em ji vê aşitiyê bawer nakîn. Em wek çalakvanên Mexmûr daxwaza azadiya Rêber Apo dikîn. Daxwaza fizîkî azadiya Rêber Apo dikîn. Tekane riya çareserî, riya aşitî, riya biratiya gelê Kurd û Türk Rêber Apo ye. Herkes divê xwedî li Rêber Apo derkeve. Herkes divê destê xwe bi destê gerîlayên azadiya Kurdistan re bike yek. Dengê xwe bi dengê sîlehên wan re bike yek, xwedî li Rêber Apo derkevin. Heta Rêber Apo azad nebe, civaka Kurd, Türkiye azad nabe. Bijî Serok Apo.